Em wek xelkê Cindirêsê hir û em miletê Cindirêsê ne, em derketine, em li ser ku em li ser piyan e, em derketine kolana, em piştgiriya şehîdê xwe dikin, mana arekî manê Newrozê hir û derketine li pîşa qopiyê xwe di menqelikê de şe'la xwe vê dixin, çiçik ew Newrozê xwe pîroz dikin. Hir û çar mere hatine qetilkirin, em vê tiştî qebîl nakin, em şermezar dikin, em ne'let dikin. Em dibên em wek xelkê Cindirêsê em ê tim li kolana bin, li ser piya bin, li ku dibe mila bibe em ê piştgiriya miletê xwe bikin, li ku dibe mila bibe. Em heta wê çetena di wê derê de ne em ê li ser piya bin, em ti carî ji ji soza xwe venagerin û em ê tim û tim li ser piya bin û em piştgiriya miletê xwe dikin û ti cara em ê şûnda gava nakişînin. Banga min ji her miletekî Cindirêsiya re heye, miletê Kurd li ku dibe mila bibe, mila dakeve kolana, mila vê qetilkirinê şermezar bike. Navê min Sena Bereket e. Ez bi xwe ji goçber goçber im Şehba li Cindirêsê me. Wek miletê Cindirêsê em li vi derê em jî berxwedaniyekî dikin yanê em dibînin yanê çete û tirk û çeteyên wî yanê bi çi yanê bi çi zilm û zorê bi ser miletî me de tên bi taybet jî Cindirêsê yanê wek miletî kurd zêdetir yanê hêrişê xwe li ser milet çêdikin wek yanê zilmetir ser wî miletî pir e. Hew mileta nikane serî xwe rake, nikane ji hewşê xwe derkevin. Yanê her tiştekî de yanê him tim hêrişê xwe ser mileta û zilm û zorê de yanê dimeşînin. Hev tişta jî em jî dibînin vî tiştî, em jî li Şehbayê ne. Em dibînin me dî xwişkit şehîd jî yanê vî dawî jî ji bo Newrozê bû. Yanê hev mileta dewamê ger bê zetê xwişkê şehîd jî dibê yanê. Dibê yanê çi zembî me heye îza em kurd in yanê. Îza xwedê em kurd çêkirin yanê. Ma çi zembî me heye hev hêrişa haqa tê bi ser me de tê yanê. Em jî li kêlekê wana ne. Yanê miletî me cinrêsê miletî kurd heva çandê xwe yanê ji sala de hatiye wê demê demê Newrozê xwe êkê nû bikin êr da didin. Em dibînin yanê bi çi zulmetî di ser vî miletî dihatin ser vî kurda dihatin ji malbetê çar di malbetê de şehîd xistin yanê ji bo Newrozê. Ê em jî vî tiştî şermezar dikin ji tirka re û ji çeteyê wî re em şermezar dikin vî tiştî. Lê em dibên em jî li Şehbayê em ê jî tim li ser piya bin û heta naka jî em li ser piya ne. Em li kêlekê miletî xwe li Cinrêsê diskinin û yê Efrînê her însanekî kurd em li kêlekê wî diskinin. Em ê tim di çalakiya de bin heta em digihînin armancê xwe. Em dibên li va şehîdna em bi bîr tînin û her tim em ê li çalakiya bin xwedî li vê şehîdê xwe derkevin. Ma çeta çi dest ew ê xwe ye li ser vê miletê me yê Cindirêsê hêr û bin zor û zulmetê de DAIŞ'ê girêdayî axa xwe ne heta dawiyê girêdayî şehîd û serokê xwe ye. Hev malbat malbat bi taybet dostê me yê welatparêz dostê yekemîn di nehiya Cindirêsê de ne. Yanê însanî pirî dûrist bûn û pirî li pêş bûn. Me zanî yanê hev însana heta ku girêdayî axa xwe ne. Em wan bi bîr tînin û em ê her tim li çalakiya bin. Xwînê wan li erdê namîne.